Ta niha bi dehan endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di zîndanên PYD'ê de ne ji ber nerîna wan ya siyasî ku piraniya wan di zîndana reş de ne. Di hejmara dawî ya Rojnameya Kurdistan de welatiyekê Efrînê behsa zîndana PYD'ê ya reş dike û dibêje ku li gor kesên ku ji wê zîndanê derdikevin ku gelek endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya niha di wê zîndana reş de ne. Li gor kesên ku ji wê zîndanê derdikevin ku zîndana reş xirabtirîn zîndana PYD'ê ye û kesayetiyên siyasî û bi taybet kesên ku li ser rêbaza Barzanî bin li xwe digire. Di wê zîndanê de lîkolîn bi tundî tê kirin. Her wiha hemû corên eşkencê di wê zîndanê de hene û nabe kesek seredana girtiyan bike û kêm kes ji wê zîndanê vedigere. Li bajarê Efrînê ev e zêdetirî du sal in endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji aliyê çekdarên PYD'ê ve tên girtin û revandin ji ber nerîna wan ya siyasî yan jî ji ber axaftinekî û ta niha çarenivîsa gelek ji wan girtiyan nediyar e. Wek ku endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Ebdirehman Apo ku di 14 Adara sala 2016 ve hatiye girtin. Ehmed Xelîl Sîno ku di 15 meha nihan sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin. Ehmed Osman Seydo ku di 5 meha 11 sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin û hîn çarenivîsa wî jî nediyar e. Îdrîs Îsmaîl Elo ku di 8 meha 11 ya heman salê li Efrînê hatiye girtin. Felmez Resul Osman ku di 10 meha dehan ya sala 2015 ve ji aliyê PYD'ê ve girtiye û hîn çarenivîsa wî jî nediyar e. Cemal Şêx Îsmaîl Zada ku li Efrînê di 10 meha dehan ya heman salê hatiye girtin. Rênas Ebdirehman ku PYD di roja 7 meha yekan ya îsal li meydankê girtiye û heta niha çarenivîsa wî jî nediyar e. Îdan Cemîl Emro ku di 28 meha heftan sala 2015 li gundê Basoda ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatiye girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Hesen Mihemed Şear berî sê salan li Helebê ji aliyê PYD'ê ve hatiye girtin. Çekdarên ku navê Asayişa Rojava li xwe dikin yên Partiya Yekîtiya Demokratîk ji bilî van girtiyên siyasî bi dehan ciwanên Kurd jî li devera Efrînê revandine û tevlî refên çekdarên xwe kirine û xistine beriyên herî pêş yên şer de. Helebçe Sadûn, Ark.